Fitratallahi allati fatara nas aleyha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn hemjî Allahê re bin Rabbê alemê. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xweşk birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Û tev de bi xêra tên ser çavara tên gelê temaşevana ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana bi xêra xwe bê weşanê ji hevalê xwe re parve bikin ji hevalê xwe re bişênin inşallah. Hevalê xwe agahdar û xeberdar bikin. Teliya xwe jî li ekrana telefonê bixin gelê temaşevan em ê dîsa inşallah ji Qur'ana pîroz em ê hinek ayet û hedîsa inşallah em ê bi bîr bênin ka Rabbê alemê çi ji me re gotiye. Allah Teala em însan şiyandine vê dinyayê û kaînat kiriye ber xizmeta me de. Di wê Qur'ana xwe de dibêje kî Eyehsebul însanu en yutreke suden. Qey însan hesêb dike ku î serberdayî bê. Em wilo wî bi ser û dilê wî bihêlin. Î bi keyfa xwe bê esil ew e hema çi bikê na. Yanî mesela niha tu çê şirketekê tu dibê ez ê bişixulim tu di wê şirketê de tu ne bi ser û dilê xwe yî. Yanî tu di wê şirketê de bi ser û dilê xwe çê dibî? Çênabî. Herê fabrîqekê yan herê mektebekê herê qursekê tu xwe qeyd bikê. Tê quralê wê hene, şertê wê hene. Ser û dilê xwe çênabê. Ha eynî wilo mesela tu herê eskeriya dewletekê bikê di wir de bi ser û dilê xwe tu çênabê. Quralê wê eskeriyê hene, quralê wê şirketê hene. Eynî wilo Rabbê alemê jî em însan û cin serberdayî nehiştine. Pêxember ji me re şiyandine her dewrekê de, ji her qewmekî re, ji her herêmekê, bolgekê re Allah Teala pêxemberek şiyandiye û kîtab ji wan re şiyandine. Pêxemberê herî dawiyê Muhammed aleyhisselatü vesselam kîtaba dawiyê Quran jê re şiyandiye ev anayasa ye. Yanî Quran hatiye ku bibe anayasa, bibe qanûn, bibe destûr. Ne qanûn hema Quran ne hema wilo tu bixwînî û dênê wir. Belê em ê bixwînin jî xwendina wê jî xêr e. Guhdarîkirina wê jî xêr e. Lê wezîfa wê ya mezin ew e ku bibe anayasa dewletê. Di heyat û jiyana xwe de em bikine hakim. Fêm bû? Erê. Ev Muhammed aleyhisselatü vesselam pêxemberê Müslüman e ne pêxemberê kafira ye. Te fêm kir? Kî Misliman bê îmanê pê bênê, kurmanc bê, tirk bê, ereb bê, îngilîz bê, fransız bê îmanê pê bênê pêxemberê wî ya. Ê ku îmanê pê neyênê ne pêxemberê wî ya, ne pêxemberê kafira ya. Êdî tu kafirî. Ne pêxemberê te ye. Allah Teala dibêje ve ma erselnake îla kafeten linnasî. Ya Muhammed me tu şandiye ji hemû mirovan re. Beşîren we nezîren got tu ji wan re bibê mizgînvan û tu bibê hişyarvan. Yanî ê ku îmanê bênin mizgîniya cennetê bidiyê de û yê ku îmanê newênê jî wî bagirê cehennemê bitirsênê. Êmo. Êdî ê kafir em ê wa tirsênin bagirê cehennemê û yê musliman jî em ê em ê musliman jî mizgîniya cennetê bidine wan. Haydî Allah Teala em serberdayî nehiştina. Rabbê alemê dibêje çi we ma xeleqtul cinne wel insa illa liyabuduni. Min cin û însan xuliqandine ji bo çi? Ji bo ku ji min re îbadet bikin. Îbadet. Yani wezîfa insana û cinna. Wezîfe çi ye? Îbadet e. Ne ji bo ti tiştî dî. Di vê dinyayê de divê ku ji îbadetê ve ti îşekî dî nekin. Tiştekî dî nekin. Fêm bû? Di dinyayê de ji îbadet pê ve gerek em ti îşekî dî nekin. Ji kêlîka ku em balix bûn, çi zilam çi pîre, ku balix bû heta bimrê. Mecbûr e ji îbadet pê ve ti îşekî, ti karekî dî nekî. Fêm bû? Belê, îdî ew insan kengî bi qîmet dibe? Wextê ku îmanê bênê û îbadet ji Allah Teala bike hingî bi qîmet e hevalê Nurullah. Wadê ku îmanê newênê û îbadet ji Allah Teala re neke ew dibe weke heywana heta ji heywana jî bêhtir riya xwe winda kiriye. Allah Teala dibêje dibê me ji bo cehenemê gelek kafir amade kirina ku qelbê we heye fêm nake, çavê we heye nabînin, guhê we heye hes nakin, ulaike hum kel en'amî ev e weke dewaran e, weke heywanan e, bel hum azallu ji heywanan jî bêtir riya xwe winda kirine. Fêm bû? Akgüz. Seyda merhaba Seyda. Esselamu aleykum. Aleyküm selam Seyda çawa yî baş î? Baş in can sabê hûn çawa in? Baş in Seyda em jî mala xwe nûriştîne ber sobeka xwe ne. Baş e min tu nas nekirî tu kî? Seyda jî gundiyê te ma jî Xelîlî ma. Ser çavan hat li Xelîlayî? A no ez ê merkezê Nora ma ma jî ji gundiyê te ma. Yani em gundiyê hev in. Gon hat li ku deyî? Malat li merkezê ma Kerboran. Ha malat li Kerboran ser çavan re ehlen we sehlen. Em gundiyê hev in. Em jî Xelîlî ne. Ser çava. Tu kîjan tu kîjan ezbetê? Ez jî Aslankî ma. Tu Aslankî? Ha. Aloka xeme nas ke? Ji mala kê? Ez yê mala helkê ma. Ê? Yê mala helkê ma. Ha ser çava tamam. Ê mala helkê belê belê ser çava min tu nas kirî. Ser çava re. Ser çava neşê. Tu Ehlen ve sehlen. Tu Almanyayê Seyda? Wala em ê li Ewropayê ne em hatine Swîsre. Ya xêr. Erê ew cana malo mezin di vîdeo ez bavê jê de ew kam taqîbekî jê ba kay istekama qebûl kê qebûl nakê. Belê ser çavê min an navê te çi bû? Navê min Murat e. Ha ser çava ne nusan hevalê Murat. Ser çava ne şi Seyda. Meze beriya got werê min tiştek digot îdî yekî pirsek kiriye baş in yekî pirsek kiriye li ser vê gotina min e berê. Ma got Allah Teala dibêje min însan û cin ne ji bo ti tiştî çêkine îlla ji bo ku ji min re îbadet bikin. Yanî ti îşekî ji îbadet pê ve gerek em ti îşekî dî nekin. Fêm û îşê me wezîfa me çi ye îbadet e. Êdî vî hevalê hevalê mîran dibêje ê dibê ku em îş nekin dibê em ê ji nêza bimirin. Kuro tu nizanî îbadet çi ye. Ji bo ku tu fên tu nizanî îbadet çi ye loma tu vê siwalê dikî. Got te zanîbane îbadet çi ye te ev siwal nedikir. Îbadet ne weke ku tu zanî li mêj rojî tenê ye. Îbadet yanî tiştê ku Allah Teala gotî bike bike tiştê ku gotî neke neke. Yanî te çi îş kir Gava tu di kontrola Îslamê de tu bikê, li gorî Îslamê bikê ew bû îbadet. Mesela tê tîcaretê bikê. Te ew tîcareta xwe te li gorî Îslamê kir, ava bû ew tîcareta te bû îbadet. Tê xwarinê bixwî. Ew xwarina te li gorî Îslamê bê, ava ew xwarina te bû îbadet. Tê cila li xwe kê. Ew cilê te li gorî Îslamê bin, ha ew cilê te bû îbadet. Tê bizewicî. Zewaca te li gorî Îslamê bê, ha ew zewaca te bû îbadet. Tê cîrantiyê bikê. Cîrantiya te li gorî Îslamê bê ha ew cîrantiya te bû îbadet. Tê şivantiyê bikê, tê cuhd bikê, tê hostatiyê bikê, tê temîrê bikê. Got ew li gorî Îslamê bê tu bikê bû îbadet. Tê textoriyê bikê, textoriya te li gorî Îslamê bê bû îbadet. Tê muhendiziyê bikê, li gorî Îslamê bê ew bû îbadet. Tê meelmtiyê bikê, meelmtiya te li gorî Îslamê bê ew bû îbadet. Tu jina xwe we li hev nekir hûn ê hevdu berdin. Berdana we li gorî Îslamê bê ha ew berdana we jî bû îbadet. Tê razê xewa te li gorî Îslamê bê ha ew xewa te jî bû îbadet. Yanî te çi kir? Ti li gorî Îslamê bin kontrola Îslamê de tu bikê ha bû îbadet. Yanî ne ku îbadet li mêj û rojî tenê ye. Tu çi bikî ew e. Tê bi hineka re dostaniyê kê. Dostaniya te bila di kontrola Îslamê de bê li gorî Îslamê bê ew dostaniya te jî bû îbadet. Tê neyartiyê bikê. Ew neyartiya te jî bila li gorî Îslamê bê ew neyartiya te jî îbadet e. Te fêm kir tê herê gezmaxê. Tê herê seyranê ew gezmaxa te bila li gorî Îslamê bê ew jî ji te re bû îbadet. Fêm bû? Tê herê ziyartiya aqrabaya ew ziyartiya aqraba jî bila li gorî Îslamê bê bû îbadet. Tê xeber bidê, tê biştexilê. Ştexaliya te bila li gorî Îslamê bê ew jî bû îbadet. Tê mêzênê, mêzandina te bila di kontrola Îslamê de bê bû îbadet. Tê li tişna guhdarî bikê, guhê xwe bidê tişna. Guhdariya te bila li gorî Îslamê bê ava bû îbadet. Yanî îbadet. Ev e. Ne li mêj rojî tenê ye. Îslam nabê cuht neka, ticaretê neka, hostatiyê neka. Erê. Gava min di wilo dibêjin dibê qey îbadet hema mana ku îş neka, ticaretê neka, dikandariyê neka, tiştekî neka hema serê te bila secdê de bê. Na îbadet ne ew e. Ne ew tenê ye. Ha gavayî di zamanên mêjê hatên mêja xwe jî kê ne got bê wela ser îşê xwe, ser hostatiya xwe, ser cuhtê xwe ez el mêja xwe ez ê betal bikim ev hingî nebû. Belê hevalê Murad. Min fêm nekir. Mesela ev insane ku mesela neşixulin kane xwe têr bikin. Niha İslam dibêje dibê bişixule, İslam dibê xebatê bike, cehd bike, hostatiyê bike, îş bike, şivantiyê bike, gavantiyê bike. Yani İslam dibê bişixule, dibê bişixule, deqene tişt kesî re nebê bar. Rê bişixule lê bi helalî bişixule. Bila ne îşê heram e. Mesela tu bêhazê çima Antalya, Bodrumê, Marmarisê dua otêla de, dua li quntê îçkiyê de ez ê bişixulim. Ez ê herme tekstîlekê di nav keçika de, keçik û kurik nav hevdu de bişixulin. Eva ew şixulê wilo heram e. Fatma xêra tê. Bû. Dika seyda gelek spas te xweş anlatmış kir. Tê em ê derkevin. Em tanışmış. Ê ser çavê min re. Ehlen ve sehlen. Ê ser çava re. Oxur bê. Ehlen ve sehlen. Oxur bê ser çavê min re. Oxur bê. Tamam gelî temaşevana. Erê erê. We fêm kir? Mana îbadet çi ye? Te heyat û jiyana xwe her qebza ku te avêt, her hereketa ku te kir, ku tu li gorî Îslamê bikî, ew bû îbadet. Tu ji bo riza Allah Teala tu xwanê bixwî, ew xwana te bû îbadet. Tu ji bo riza Allah Teala li gorî ku Allah ji te xwestî tu cila li xwe bikî, ew cilê te bû îbadet. Xewa te li gorî Îslamê bê ji bo riza Allah Teala tu razî ew xewa te îbadet e. Tê herê cuhtê xwe bikê cuhtê te ji bo riza Allah Teala bê û di kontrola Îslamê de bê ew cuhtê te îbadet e. Tê herê şivantiyê gavantiyê bikê niyeta te ji bo riza Allah Teala bê û tu bi helalî wê şivantiya xwe bikê bû ew bû îbadet. Tê bizewicê niyeta te ji bo Allah Teala bê dibê deqena ez ê bizewicim ji bo çi? Ji bo ku em xwe ji zinayê biparêzin, ji bo ku ewlad me salih ji ummeta Muhammed re aleyhissalatu vesselam zêde bibin. Tu bi wê niyetê bizewicî, ew zewaca te jî ji te re îbadete xêr e. Tu bi wê zewacê Xudan xêr dibê. Fêm bû? Pêxember aleyhissalatu vesselam rojekê sehabiyê xwe re ev ya got hinek sehabiyê wî hatin hatine ba Pêxember aleyhisselam got ya Resulê Xwedê got wela ê zengîna dane pêşiya ma di xêra de dane pêşiya ma ê me malê me nîna em li mêş dikin ew jî li mêş dikin em rojî digirin ew jî rojî digirin lê wela malê wa heye ew sedeqa din ê me sedeq malê me nîne ku em sedeqa bidin eva dane pêşiya ma ji me zêde ji me zêde kirin Yê Pêxember aleyhisselam got mane Allah Teala tiştek daye we got hûn jî pêş xwe re sedeqa bidin got çiya? Got piştî her nimêjê 33 care bê subhanallah, 33 care bê elhamdulillah, 33 care bê Allahu ekber got ev jî sedeqe ye. Got di rê de çiwî tu tiştekî got eziyetê bidê însana weke kevirekî, strîkê, camekê, hesinekî tu bidê alîkî sedeqe ye. Tiştekî got dilê însana jê dixelê tu bidê alîkî sedeqe ye. Tu arê yekî, barê yekî, deynê barê wî hilgirê sedeqe ye. Yekî riya xwe winda kiriye tu rê şanî bikê sedeqe ye. Tu di rûyê birayê xwe yê Misliman de tu bikenê de biken bê ew sedeqe ye. Got heta yek ji we herê cem jinika xwe mêrik herê cem jina xwe têkiliya cinsî pê re bikê got ev jî sedeqe ye. Ev jî xêr e. Eshabiya got ya Resulê Xwedê ma ne insan ji bo keyfa xwe wê jin û mêr ji bo keyfa xwe wê herin ma ev jî çilo xêr e. Pêxemberê me got ana got çûbane bi heramî kiribane vî zilamî çûbane ne bi jina xwe re çûbane bi pîreke dî re xwesteka xwe anîbane cih. Ma ne dibû guneh got belê ê got wedê got neçû ya guneh çû bi helalî kir got ava jê re xêr e. Fêm bû? Yani ibadet her tişt dikarê bike ibadet jî û dikarê bike guneh jî. Fêm bû? Gelê temaşevan wala telefona min sekinî. Ez ê weşanê girim û dîsa vekim.